Rojane eve ye dîmenên cade û gerekên Akrê. Çend heyveke seyên bêxwedan li vêre bûne cihê metirsiyê û bûye diyardeyeka berbelav. Hem welatî hem jî dukandar bêzar kirîne. Roj li dû rojê hejmara wan zêdetir dibît. Ev arîşe bêçareser maye ve. Dewe pênc şeş heyveyek coy zûr bî. Teqrîben nêzîk û sado besî li vê menteqê heye. Li menteqê gelek car saet çorê spêdê tê me êre. Midirin heraseke tişteke spêdê bi xwe tê dû çî tişte sa şûle xwe hel dewrê dikevine dî heta êre her hero. Feqî neşên bireve neşên rawestin. Sêwere nîne. Ê diheyrî nizon dê çiken. Belê bi Xwedê ez dikem me dê berol vêre dikem me derê li vê sohê xirî dikem me derê. Piştî pênc deqan mîna hatina fêrê. Erê bi Xwedê gelek işê zûr bî gelek. Li wan cihên ev sên bê xudan dimînin, welatî neşên hatinûçûnê tê da bikin. Şeş mangê derecê lazim se bide şirîqe kirdin. Çalakvanekî Akrê daxwaz dike cihekî taybet bi wan bihête dabînkirin. Girîngtirîn şit ew e ke cihek bê dabînkirin bo ajala va ajala weseyê berela da ku ziyanê negihîne komelge û xelkî. Ya duêj girîng ev xwedan ajala yan ev xwedanê kesapa xwedanekin ragirin seyê xwe ragirin berela nekin. Çunke li encam de berela kirina va seyana dê bide ziyan bo komelgeyê. Li dema dûvdaçûna Kursat News li ser vê diyardeyê, Qaymeqaymê Akrê lêjneyek amade kiriye. Dê li van rojan dest bi kar bît wek rêgeçarek bo kontrolkirina vê diyardeyê. Ev lijne jî teban pêk têtin ji yanî wekî qaymeqamiya bi serokatiya vê lijnê dê em nûnerê me wekî qaymeqamiya tê de bîtin. Zêdebarî nûnerê hemî fermangehê peywendîdar ke polîs e, beytara ye, yanî daîra jîngehê ye, daîrê peywendîdar hemî dê nûner bin di vê lijnê de û dê karekî rojane kein bo hindê ku ev diyarde nemînîtin hemî îcraatê pêwîst dê hêne wergirtin ji layê vê lijnê ve ya mirexes e bo nehêlana vê diyardê. Çend heyveke li Akrê diyardeya seyên bêxwedan her ku diçî zêdetir dibît û bûye eger welatiyekî zor hem gileyê li vê çendê bikin hem jî ditirsin ev seyên bêxwedan nexweşiyan peyda bikin. Dilbirîn Xazî Kursat News, Akrê.